Bismillahirrahmanirrahim. Gelo xwarina kafira tê xwarin an na? Yanî kesekî muslimanê bawermend dikare xwarina yekî kafir bixwe an na? Ev gelek car in. Em dibêjin hê jî ji me tê pirskirin yan fehm nakin yan naxwazin fêhm bikin. Xwarin du qism in. Xwarina ku goşt bê û xwarina ku ne goşt bê. Weke savarê û birincê û tirşikê, fasûliya û nehka û tiştê wilo. Kafir du qism in. Divê ku em vê dirê ewil zanibin. Kafir kî ya? Ew ê ku baweriyê bi Allah Teala newênê, baweriyê bi hemû kîtabê wî newênê, baweriyê bi hemû pêxembera newênê, yan baweriyê bi hinek pêxembera bênê û hineka newênê, ew dîsa kafir a. Baweriyê bi pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhîsselatu weselam got newênê. Baweriyê bi kîtaba dawiyê bi Qur'ana pîroz got newênê ew kafir e. Henek û tinazê xwe bi ayetên Allah Teala bi şîar û sembolê Allah Teala bike ew kafir e. Cihê kafira jî cehnemê ye. Êdî du qismê kafira hene. Kafirê ehlul kîtab hene ê xwedî kîtab weke filaha û yehûdiya got bi Tewrat û Încîlê ve dibê eme girêdayî ne. Û kafirê ku ne xwedî kîtab bin, muşrik, ji xeyrî ehlul kîtaba, ji xeyrî filah û yehûdiya ewqa kafirê dinê muşrik in. Çi dibê bila bibê. Laîq bê, ilmanî bê, demokrat bê, komunîst bê, sosyalîst bê, êzîdî bê, mecûsî bê, hîndo bê, şîntoîzm bê, bûdîst bê, agirperest bê, ateîst bê, mulhid bê, Çi dibê bila bibê. Evane hemû muşrik in. Deydî heger kafirekî xwedî kîtab bê weke fila û yehûdiya heywanekê bigurênê û navê Allah li ser bêjê, Bîsmîllah, navê Allah li ser bêjê yekî musliman karê wî goştî bixwê. Lê navê Allah Teala go nebêjê ew goşt nayê xwarin. Lê got yekî muşrik yanî xeyrî ehl kîtaba vaqa bîr û baweriyê dinê vaqa kafirê dinê hemû muşrik in. Heywana go bigurênê yekî musliman nikarê wê heywanê bixwî. Lê xwarina go ne goşt bê çi xwarin dibê bila bibê go pak û paqij bê temîz bê tiştên necis tê de tune bin. Li mala hemû kafirî dikarê bixwî. Ji destê hemû kafirî dikarê bixwî. Sêv bê, pirteqan bê, patat bin, gêzer bin, bacan bin, savar, birinc, fasûlî, nehk yê hemû kafirî dikarê bixwî bi şertê ku pak û paqij bin. Yanî êdî vêyanê ji xwe re fam bikin. Ne hewcê her carê hûn bipirsin ma xwarina va tê xwarin ya va nayê xwarin. Ev e. Dixwazê qebûl bike, dixwazê qebûl neke.